Doktor ev van van çar heyvin ka çendin heta nûke an şeş heyvin heta nûke ku ku zîndanê dibe heta nûke parêzerê wana nedîtîne heta nûke kesûkarê wana nedîtîne ev tenê êk car gel û ênê ew jî bû mawê çar xuleka her berî bernameyî ez gel kesûkarê wana axivtî me gel parêzerê wana jî axivtî me parêzerê wana gotiye heta roja dadgehê jî me birîkarê xwe nedîtiye tometbar me nedîtiye yek deqe jî. Belkî keys jî nedaye destê me. Rojekê berî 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 dadgehê keys daya destê me. Ew jî 300 laper bûn. Divêtin midê yê yê çend saeta de ew 300 lapera hemiye me diraset kiriba ku ev li hîç dadgehekê de nîne. Belê. Ev roke wez'ê koronayê hatiye pêş. Babetê koronayê eva saleke zêdetir seredana zindaniya nahête kirin. Cenabê te zanît ku dinyayê xirê ev roke rewşekê dirust bê Parêzer çên doktor yanî ev ev eger kes û karê tu jî nebînin parêzer çên bibînin ez bo bo te rast vekim ev e. Eger tu firsetê eger firsetê bide cenabê xwe eger firsetê bide efen me de em şin cenab cava cenabê te bideyne. Belê. Ya. Parêzerê parêzerê manî taban mafê hebîna parêzerî, mafê seredana kesûkarî ev e yasayê danayî. Eger eger ta heddekê hindek seredan nehat binekirin yan parêzerê manî nedît bît ew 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 biryar bo çi zavî teve bo haletê tenduristî biye yan yanîş qerara hakimî biye hindek qeziyeyê tên qeziyêt ku Rebit bin emna qewmî ve we Doktor, eger kesek tometbar e, yanî yanî dem te evît ê ku dibgehîn berî ku biçîn berî ku zêdetir ser biçîn. Kesek tometbar e ev ev tîrorê ku dibîtin bilindtirîn tomet bîtin heta nûke li Herêma Kurdistanê. Tometbar e ev ev înqîlabê, tometbar e ev her tometekê Mafê hey ku parêzerek hebît, parêzerê wî digel pirînta xarê û dîrasa ya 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 axifnit wî bihête kirin û dîrasa ya ya keysa wî bihête kirin. Ev ev kesê hatine girtin eve taban wek hûn behs kirî emrê dadwerî bûye. We seredana parêzerî bête kirin û nehête kirin eve biryara dadwerî ye. Ev pisyare divê li dadwerên peywendîdar bête kirin. Esa ku berpirsekî hikûmî yê îdarî heqîqet ev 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 eva bo me tête gotin ya wazih e. Îcraatên mehkemê ne û dema ku raportê xwe de nivîsin hîn diktor hîn dê çawa nivîsin ev ê. Seredanê şa berdewam biye. Çunke ew rexne li hewa tête girtin li rêkxirawa an li dezgayê we bi taybetî ku her babetekê behsî mafên mirovî li Herêma Kurdistanê destpêkê dibêjin we nîne. Yanî hîç babetekî bi vî rengî nebûye, hîç eşkence nebûye, hîç pêşêlkirina mafên mirovî nebûye. Dema ku hîn raporta xwe nivîsin ser evî babetî dê çawa nivîsin? Wellahî ez bêjim me beyannama xwe derê xistî, beyannama me ya wazih e. Me ev tometê hatine araste kirin lawê dawekariya giştî me beyannama xwe dayê behs kirî. Qerara mehkemê û ya dadwerîş ya elenî me ya tedwîn kirî tê de. و ew edille û mecmû'et edille evêt mewcûd evêt bi destê dadwerî de ji amajeka serîha pê hatiye kirin و ew yasa ku peywendîdar e bo sizadana va kesaş yasaş biryara dadwerî biye û dadwerî biryara dayê çi new'e yasayek çi cûre hukmek ser ferz bît em hîç şêweyekî wekû hikûmeta herêmê beşek nîne li babetê mihakimê û dadgayîkirinê. Doktor boçî ew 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 dîf yasayên sizayên Iraqî dihêne yanî sizayên madê yê Iraqî madê 156, 57, 58 dihêne dadgehkirin demekî de li salê şêsta hikûmeta Iraqê ev yas an ev madde taybet bû ew ê wana digotinê mixerib ku behsî pêşmerge bû ku ew pê hatibane dadgehkirin yan her Kurd bi giştî bi van maddeat hatine dadgehkirin Nûke her ev keseyê van maddeya têne dadgehkirin. Boçî madem zêdetir behsî sosyal medyayê ye, boçî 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 bi yasaya ya xirabkarînana ya ya înternetê net hatine dadgehkirin? Nexêr. Yek, ez pisyara cenabê te bi du tewera bidim. Tewera yekê ev yasa qanûn uqûbatên Iraqî ev rûke li Kurdistanê ya nafiz nîye. Rast e me amaje pê kir bes me got ya muedel bî. Ev roke ew yasa ku pê hatîne dadgayîkirin yasa jimara 23 ya sala Tenê tadîla wê ew e doktor ku ji sêdaredanê kiriye kiriye heta heta sizayê wî. Hîç tadîleka dî li ser van madê 156, 57, 58 nehatiye kirin. Uca em şêm çîne parlemanî, ehzabê Kurdistanî parlemanî vê qerarê biden, ew qerar bo min nazivrî teve. Wek ku hikûmet ez vê gavê bêjimê kîj qanûnê bigorin û ewê qanûnê çi lê bikin. Yasa destê parlemanî de ew ehzab û xelk vê ehzaba destnîşan diket û ew ehzab şên li parlemanî de vê biryarê biden. Ev e ew. Bes me ev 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 yasaya ku hatiye te'dîlkirin biryara yasayî ser vê esasê bûye. Eva dî ev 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 grûpê hatiye girtin. Ev ê grûpê îtirafa kirî. Îtirafa kirî bi çi? Îtiraf yek ya vê hindê kirî ku va edille yêt emnî yêt îstîxbaratî yêt xirbe kirî. Piştîngê dayne layanên nêvdewletî, layanên derveyî herêmê. Hedefê wa çi ye? Qenaeta hakimî, qenaeta ew dadwerê te wê hukum pê day. Ewa bi serîh qerara mehkemê de amaja pê kirî ya mewcûd e qerara mehkemê ku me qenaeta hatî ku ev cûre temwîle û ev cûre temwîla dewlî û efen temwîla parey û û temwîla îstîxbaratî û cem'il edille û bi merema texrîbê û emn û mesas bîye bi emniyeta Herêma Kurdistanê. Lewma me ev biryara derê xistî, ew biryarî se mecmûa edilleyekî bîye. Yanî sewtî bîne, foto bîne, laptop bîne, mobayîl bîne. Ew laptopê ku ku êkê ji wan êkê ji wan tometbara ku eger navê ew danî tometbar êkê ji wan tometbara gotibû ku yanî gefê namîsê li min hatîne kirin ku dê xêzana te în nevêrê yek du sê eva karet gelkên eger tu paswordî nevekey. Dîvçûnd bo vê jî nayête kirin? Wela me ez nûke ez nûke şên bêjme bêjme cenabê te te gef min kirin lewa ez ev rokeyatî me me Xwe eger tu bêjî min ez cihê berpirsiyaretî bim ez dihêm dîvçûnê kem diktor. Nexêr. Nexêr ewa xwe zanî çi ye hakim wextê dadwer pirsiyarê lê dike dibêje te eve îmza te ye eve aqwalê te ne te ev îtirafa te kirîne bêje te belê eve îmza min e. Ev ev evet xwed. Ya dê wextê min dadwet bêjtê te çi şkence hatiye dan, bêjtê nexêr îmza sekir bît, evet xwed. Wextê UN seredana wa diket zindanê de bêjtê kesên ki şkence dayne, bêjtê nexêr em şkence nedayne, ew tête tomar kirin. Dadwer ger belga û dokument û edilla teamulê diket. Gel axiftinê û gel sehafê û Gel kabrayekî derveyî mehkemê teamulê naket. Her nav dadgehê got ev axne gotiye gotiye ku ha yanî bi gefên namîsê li min kirîne yanî ev nav dadgehê bi xwe gotîne beramber dadwerî beramber daxwazkarê giştî beramber parêzer û beramber ew kesên dîtir jî yên yên ku amade. Belê, lêkolînê vet berdewam bîne heta roja dadgehîkirinê û dadwerê me'nîş ku biryara xwe sede ew dadwer e, ew îctihadê diket û ew qenaeta wa ye, qenaeta mecmû îdara mehkemê ye û qerara mehkemê digerî teve bo sê dadwerê serekî. Ev e biryareka desthilata dadwerî ye bo kesekî wekû min ez ne yasayî me, kesekî wekû rojnamenûsekî cenabê te ne yasa ye, kesekî wekû derve uzû parlemanek ne yasa ye. Yanî me muşkîleke heye li vê vê herêmê. Xerîke em hemî bîne rojnamenûs, em hemî bîne dadwer, em hemî bîne parêzer, em hemî bîne şoreşgêr. Yanî rastî yanî ev şarezayî be me uzû parlemanê heye vê gavê Yanî ew axaftina ya konsulxana ya Amerîka jî gotiye ew jî maytêkirine li sistemê dadweriya ya Herêma Kurdistanê ye. Va berî çend roja beyannamek li Balyozxana Amerîka li Bexda hatiye derkirin û li Konsulxana Amerîka jî ew kiriye Kurdî belavekirî. Ew jî hîn bînin ew jî tedexul may tê kirin. Nexêr çi tedexul niye. Me terhîba hey bo her konsulgeriyekî me tewasula rojane jî ya digel hey. Ev rûkeş min tewasul hebîye digel konsulgeriya. Me biryareka dadweriyê hey, biryareka Dadgeha Herêma Kurdistanê em em îtiraf û danpêdana bi sulta xwe a qezayî dikeyn û piştgîriya dewlî bo her istênafekî bît, bo her proseyeka dadgehî bît, me pêxweş e bên harîkariyê bikin, feniyatê ti ne mewzûê vê dadgehê ye. Me bi xwe dawa li Emrîka û tehalifê Ewropiyayê kirî ku harîkariya sistemê me yê dadwerî bin, yê hikûmî bin, yê teşrîî bin, pêşxistin û pêşrewîkirdin û bihêzkirdinê. Dê çawa berçav werbigirin eger hîn hemiyê red kin? Ne, ne, nexêr, çi rexne, nexêr, çi rexnê deqîq nîne ku rexne se qerara hakimî bi xwe hebît û edillek destî de hebît. Hew hîwadar in ku proseke baş rêve biçîn. Em hemî hîwadar în prose baş rêve biçîn. Me hemiya ev hîwa xwestî. Hakim wextê dibêjtê pênc sal bo 15 sal Ev tuhmete tîvê bête zindanî kirin ev kese qerara şeş saliyê didet, ewî hîwayeke heye ku qerareka qurs nedet, qerareka sivik bidet. Lewma îstînafa mewcûd e, mehkema temîzê ya mewcûd e, çavdêriyeka Heyet Nizahe me hey, çavdêriya Desta Mafê Mirov me hey, me sistemê xwe yê navxweyî hey, me siyada xwe navxweyî hey. Piştgîriya dewlî û huzûra dewlî terhîbeka mezin hey li Herêma Kurdistanê û me pêxweş e û berdewam bîn, me Xaça Sor a Nêvdewletî rojane ya di zindanê di Herêma Kurdistanê de. Min bi xwe konsulgeriya Emrîkî ya biriya zindanê yek du careka pêş du sê sala. Me bi xwe dawa li hemî konsula kirî, her gava hingo bibe seredana her zindanekê bikin, her konsulgerî, her zindaneke Herêma Kurdistanê bikin, derge bi hingo divekî. Em jî şên bihên wekû rojnamenivîs seredana ewan 40 kesên dîtir bikeyn evêt ku ne heta nû ke heta nû ke nehat yanî diyar jî nînin yanî xwe ewana xwe rojname yanî parêzer jî nînin. Me me Nexêr, rojnamenûs şola wî ew nîye bişte di zindana ve. Ne li Emrîka şê bişte tê ve, ne li Ewropa rojnamenûs şê bişte di zindanê ve. Vê gavê jî zindanê li Emrîka, li Brîtanya, li Ewropa şola rojnamenûsî nîye bişte jûr ve teqîra refa ket. Çunke wez'ekê taybet e, zindan e, kesayetî ye, emniyeta xwe dê zindanî ye, Em dê li vî heqê xwe xweş bîn doktor. Bes yanî parêzer, parêzerê wana bila biçin. Em dê li vî heqê xwe xweş bîn. Parêzer şên biçin. Nexêr, hing heqê xwe xweş nebin. Ne, ne, Seyda, şola te weko rojnamevan niye tu biçe di zindanê ve teqîra di nav zindanê de nehênî û sirrî ref'ekê. Eve casûsî ye, eve ne rojnamevanî ye. Te dewletekê de dîtiye rojnamenûsek çî te di nav zindanekê de tecessusê ser zindanê bike. Em ne tecessusê dikin, dê çîn digel wî axivîn digel te. Tu were digel me dê pêk ve çîn digel rîn nexarê û bila bo me biaxivîtin. Bo min bo min zindanekî bo min zindanekî bîne li dinyayê xirê ku rojnamenûs ji te jûr ve kamîrê be tu ji te jûr ve şiklê zindaniyan bikişî. Em kamîrê nabîn, dê bê kamîrê çin doktor. Tu dê hederê tu dê hederê dê xwe dê xwe ke betal film dibêjiyê wez'e xirê xirab e û dinya xirab bî û dê întîxabata xwe terşîh ke û dê bi xwe denga wergirî. Me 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 zor zor kenalê yê ser desthilatê vê dîtin felen nava zîndanê de digel hikûmdaya û zîndaniyet axivin yanî ev e zor cihayet heyn li nav Kurdistanê. Walla ez hez kem ez hez kem wê zindanê bêjiya min ku rojnamenûs çine jûr ve miqabila zindaniya bikin ez hez kem piştî piştî bernameyê piştî bernameyê dê bûte lînkî firê kem ez hez kem eger ew bûte ew firê kir Rêk me bête dan em jî biçîn gel evan zîndaniya baxivîn. Bes em berî nûket berî çend roja diktor te lêdwanekî ya dayî gotî ku hindek ji wan tometbara sizayê an bijîn tometa ya diziyê jî berî nûke çend tometên diziyê jî li ser hebûyne. Behsê kê ye tehdîd eger? Çunke navê nav nayête veşartin yanî taze wekû bijîn bûne casûs û ji wê mezintir. Belê ez bêjim ev ev babete me digel dadgeha Duhokê behs kir. Me behsê hindek wa kesa girevêt hatîne girtin ku eva çi sebqêt qezayî hene yan ne. Ew dadwerêt me'nî li Duhokê em agadar kirîn belê hindek li va kesa tehdîd bo me behs kir ku çendîn Cara dadgayê gaz kiriye salê çûyî de we zor melefê sehebîne we zor xerameşê tatîne kirin nîzîka çend keysekan e êk li wa kesa we ew ew lîst û ew dawakarî heng şên biçine Duhokê dadgeha Duhokê de'wa bikin ku navêt muxtas hinde nava dibêjinê ku ewê heng hez ken bêjinê ku evel îdara mehkema Duhokê û tescîla daîra efwe ya dadgeha Duhokê Ev kese çend cara hatiye mehkemê û çend cara tometbar bê û çend dadwerê ku yê Hewlêr ev pênc kese dadgeh kirîn di murafeeyê de behsî vê nekiriye bereva jî temam yanî dîfya ku Elî Heme Salih parlamentarê yê Kurdistanê gotî ku dadwerî bi devê xwe gotiye evan kese sebeq sehefî nî yanî efû sebeq nînin yanî berînûke Hîç bijîn siza li ser nebûyne an hîç tawanek encam nedayne. Ev e axiftina dadweriyê ne ya min e. Mehkema Duhokê ya mewcûd e û hindê şên va tefasîla lê wergirin ya wazih e. Navî şê mewcûd e. Kêmtir ji kêmtir ji 24 demjimêra de Serokê Herêma Kurdistanê beyannamek belave kir, nermî pê ve diyar bû. Kesûkarê yê desteserkiriya min bi xwe çendiş wana dîtin ku şêr kiribûn, keyfa wa pê xweş bû, got bîtin edaletek bihêtin ev e dîf axifina wana. Lê li dîf de kêmtir ji 24 demjimêrê de Serokê Hikûmetê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beyannameka dî derkir, zor ya tund bû yanî zor muxayirî ya ya Serokê Herêma Kurdistanê bû. Dije tîror jî bi heman şêwe. Ev bersivdana êkodotir ya ya deselata cêbecêkirinê li Herêma Kurdistanê bo çi vedigerînin? Ez şên bêjim her deselatekê mesaca xwe bi newekê tereh diket. Bes li nihayetê ez yek îstîntacê tê de dibînim ew îş ew e ku hemî hemî hawrîkar in bo hindê ku deselata dadwerî serbixwe bît ya bê maytêkirin bît biryara rasteqîne bidet. Em hemîşe digel vê ger qerarê de û rastî de ev ê gem carî jî ne Dadgahê Herêma Kurdistanê biryarekê didin. Me bi sedan, bi hezaran keysê terorê hebîne. Herêma Kurdistanê ev rike destxweşiyeke yekcar zor a nêvdewletî heye. Ferîqa Umemî û Melmutehîde ev rike raste xwe digel me şol diket. Gel ev deselata dadwerî Herêma Kurdistanê piştgîriyeke tewawî ji lê diket. Lewma em hemî harîkarîn ku hindê ku deselata me serbixwe ya xwe temam berdewam bît ser. Ez rîsale û meseca bi vî şiklî dibînim. Zor spas bo zor berêz Diktor Dîndar Zêbarî Rêkxerê Raspardê Nêvdewletî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel me da boyî pirangekê zîndî zor spas bo te. Temaşevanê nêja li birga duê ku dê em guftugoyê li ser kên ser.